هەڵبژاردنên giştiyên Tirkiye ku tak û dawiya evê mehê li dervê wî welatî dihên encamdan, kêbirkiya wan dengê bi milyûnek û 400 hezaran hatîne xemlandin, ji bo partiyên siyasî bi bername û projeyan hatîne darêjtin. Yek ji gencên li Almanya ji dayîk bûy û hîn jî li wêrê dijî, bi guhdarîkirina bernameyên partiyan lê zêdetir jî bi mîradgirî dengê xudaya yek ji partiyên bejdar. Wichtig für mich ist natürlich, dass بۆ من ئەوە گرنگە کە ڕەوشی خەڵک لە تورکیا باش بێت. من بەرنامەی پارتیەکانم نەخوێندووە بەڵکو گوێم لێ بووە، هەروەها لە ڕێگای خێزانەکەم یەکێک لە پارتیەکانم هەڵبژاردووە. habe ich dann auch eine Partei dann ausgewählt. Alîgirî û prinsîpên partiyan bu hinek dengderan sedema nizîkbûn yan jî dûrbûnê ye. Lê karên wan jî dinirxînin û paşan wan dipejirînin. Yani hem prensip yönünden hem پشتگیریە مەش بۆ پارتیەکە تایبەتە کومەکار و خەباتن وێ دیتنە و دەزانن کۆش بۆمە باشە لەو مامە دەنگدایەوەی ona göre seçtik. Li gor kesekî bi sala edibiya ve kultur û edebiyata gel û neteweyên li Anadoluya dijîn, program sîmayên partiyan dinexşînin û li ser wê bingeha hemerengiya kulturî û gemîneyan dengê xwe daye. Elbet ki bir partinin Helbet di programa partiyan de ew diyar dibin ka çi partîne. Bi vê hêzdirkinê li welatê me Tirkiye û Anadolya'da heya niha bo cara yekemîne ku kemîne bi nasnameyên xwe berbijêr dikin wek Elewî, Ermen, Êzidî û Turk û her yek bi nav û nîşanên xwe. Ev çendeyê ku em dixwazin ev hemû têkiliyên çandî di Tirkiyeyê bi dadmendî bên pejirandin. Dunyabînîn û guşenîgaya kesayetî zêdebarê ezmûn û baweriyên dengderan hûkarin bû dabejbûna dengderan li ser nexşeyê partiyên bejdar di helbijartinan de. Xelkê ji Tirkiya û li Ewropa dijîtin di helbijartinên giştiyên Perlemanê Tirkiye da hem aliyê prinsîpên partiyên siyasî bi wa giringin, lê belê programê wan partiyan jî weke ew dibêjin ku taybet bi rewşa navxwî û her wasa jî ya wan ku li dervê Tirkiya dijîn sedemên wê çendê ne ku dengên xwe didene partiyekê yan yadin. Zinaşîn û Rodaw, Almanya.